دەباش باسی ڕۆژە میرۆژوەڕ پێشکەش دەکەن لەسەر دتەوەڕامە دەبشکری هەر دتەوەرە بەحساس سەما فدراالیا باکووری سووریان دەکەن کۆنگرا بۆ لە ڕمێلانی هاتی دەرخستن هەروەها ئەو ڕێکەفتنا کۆد نابەرە تورکیە و رووسیێدە دەربارەی ڕاگەاندنە ئاگربەستەکە گشتی لە سووریە سەرێ مژارێت تەوەرە یەکەم مەڤانداریا بەڕێز براهیم برۆ سەرۆکی ئەنجمەن نیشتیمانیە کورد لە سووریە مەکریە مامۆستا براهیم بخێر هاتی ئەسخوازم ژوەیەکێ دەست پێ بکەم جارێک دن بێ ئامادەبوونەوە لە پەرشەیەکی کوردستانی لە ڕۆژاوای کوردستانی کۆنگرێک هات لە دەرخستن سیستەمەک هات ڕاگەاندن هون چاوا لێ نارن ڕاستی ئیرۆ کۆنگرا ڕمێلان بەیانە داویکردناوێ من گوهدار کرد ینی جێمە خابنیە بوو ڕاستی چ قاسی ناکۆکێمەی سیاسی ژێ هەبن لێ ئەس وەک کوردێکی گەلێکی پێ هاتم ئێشاندن من تجار بەهوەر نەتکرد بێ بەیانێکی وەها دەرکەوێ ینی gelek cara guhartin hatine kirin û ew bûne lê îro ez dikarim du tiştê sereke bêjim yek jê yanî heşkerebûna devjêberdana mafê netewî Kurdî gihat elan kirin di vê kongrê de yanî dûrî meselê netewî Kurdî bi carekê re ya din bargiranbûna encumena niştimanî Kurdî li ber rejîm û li ber opozisyonê aliyê dinî Kurdî nema tiştekî netewî dixwaze di wextekî de ême me yanî e'tiradek li ser nerîna opozisyonê kiribû ew wesîqa li Riyad çêbibû û li London hat xwandin tevî heşkere xalek tê heyî ji bo mafê netewî yê milletê Kurd lê hin xalê din hebûn me ew nerîn qebûl nekiriye îro peye de bi vî kongra xwe yî ji bo Bakurê Sûrî çêkir yanî daxuya kirin ji hemû aliyê opozisyona Sûrî li derve hûn re û ji rejîm re tiştekî netewî Kurdî ew naxwazin ew bû barekî giran ket sistême de lê ew alî dibêje em karekî zêdî karê netewî dikin zêdî karê qewmî em davêjin ew dixwazin milletên deverê giş bi biratî bijîn çavê wana dibe wê yekê be got rûbera mesaheta got îro dessalatiya wê nadikin firêtir bikin ji ber beyannameyê hatî dibêje sibeheke reqa bê azadkirin wê ew jî tevlî rêveberatiyê bibe sîstemê bibe ev mehnayekî nayê qebûl kirin ji xwe kesekî dawa perçebûna Sûrî jî nekiriye lê ew dibin navê yanî netewa demokrat de û em divê de ji meselê xwe yî netewî berdin û ew berdin ev bû mişkilek gelekî mezin ji her çar perçê Kurdistanê re ev nerîna peye de pekeke gê dibin navê netewa demokrat de dibêje yanî tu mişkile tune welatê Ereba hebe ê Tirka hebe ê Farisa hebe lê ji bo Kurda divê tiştekî netewî tune be ew yanî taaba Kurda û êşa Kurda û ême yanî deş hemû perçê din berde başê hev qase salê derbas bûn û hev qas qurbaniyê gihatin danîn û geriyê li ser gihandina herêmê Kurdî dihat kirin û dijatiya em divê Tirka ji Cerablusê derxin û ev mesailana tev de çûn bi ku de yanî meselê me nav meselê Sûrî de bi tevayî hat helandin tu taybetmendî ji deverek Kurdî re nema lê behsa wê yekê tê kirin got îro Kurd dikare bi zimanê xwe bixwîne ew jî taybetmendiya wî na diparêze piştî nêzîkî 40 sala ji qedexeyê ana guhartina di dinyayê çêbûyê ez wê bahoriyê de me gi îro çi aliyekî Sûrî tevî partiya Be's gi îro kongrekî çêkê ji bo pêkhatiyên hundirê Sûrî bêguman wê bi zelaltir tişta diyar bike yani çiş Kurdare bî yan hinekî dinî bin jî lê bi taybet wek Kurd 6 salî kar û xebatek kirine yani gi îro yani çi aliyê niştimanî Sûrî be ê opozisyonê be yan ê rejîmê be jî gi kongrekî çêkê ew ê hinekî mafê van xelka û bi taybet ê Kurda ji wilo bêhtir biparêze te got ew rêkeftina gova nerazîbûn li ser derbirî a Riyadê û Londonê jî hat xwendin aliyê Kurdî bawer dikim ne beşdar bû çi tê hatibû baştir bû ji vê
بەیاننامە بۆ ئیرۆ هات خوێندن. بهتری خالێکێ دەبێژە ینی خەلکێ سووری ژە عەرەب و ژ کورد و هەنێک پێک هاتیێندنن خالێک بە تایبەت دەبێژێ مافێ نەتەوی یێ ملەتێ کورد دەوێت دەستورێت بێپاراستن ئەv tiştekî gelekî baş bû ئێمە مەدیدی ینی گەرەک برەنگێکی ji wilo zelaltir bê mafê milletê Kurd li ser xaka wî bêparastin ji alîkî dijî yanî hinekî nerînekî Irûbî İslamî di wê dîkomentê de hebû me heta niha qebûl nekiriye û bi rengekî berfireh jî hemû dewletên xwedîrol di rewşa Sûrî de me nivîskî jî û dîtin jî me ew dîtinê gê alî mekin guhartinek çê bibin û gelek soz hene gê di demek nêzik de hinek guhartinê baş di wê dîkomentê çê bibin. Dema kongrê piştî çend cara hat paşxistin îro bi dawî hat kongrê ji rojnamevanî hat li darxistin xwendina we ji dema li darxistina vê kongrê çi xwendina we hûn çawa karinin bi van pêşhatên yên navdewletî girêdin yên herêmî. Ne carekî her karekî navdewletî tê kirin peye de karekî dike. Yani dema Cinêfa di duwa çêbû xweserî elan kirin. Dema Cinêfa siya çêbû Fêderaliya Rojava elan kirin. Aniha dema gê rûniştina yanî li Mosko çêbû û ber bi rûniştina asîtana û Cinêfê nêzik dibe Fêderaliya Bakurê Sûrî elan kirin. Yani her wextekî de ew pêşiya meselê hinekî gav nadavêjin ji ber çê ber bersiv îro di beyana xwe de jî gotin em dûr dikevin ji hemû meselê navdewletî hemû alî me dûr dixînin em rejîm me qebûl nake muarada hundir me qebûl nake a derve me qebûl nake yani ew dimîne cihê cihê xwe طبيعي li deverekî nikarin bibînin ji her wextekî li pêş hedes tiştekî dikin ew jî tesîrekê xwe yî selbî li ser doza milletê Kurd dike yanî wextê Fêderaliya Rojava gotin me got heger nevd vî wextî vî rengî hatiba gotin mere bi xelkê Sûrî gotiba wê baştir ba wan wek xwe kir aniha wextê de ji Fêderaliya Kurdî û navê Kurdî û meselê Kurdî jî berdidin car di bû wextê istihqaqata bû wextê gerek tiştek bigê milletê Kurd îja dev jê berdan yani ew tiştekî gelekî zehmetê ji bo partiyê mayî ji bo tevgera siyasî Kurdî ji bo encumena niştimanî Kurdî rojê bê gelekî ji bo me zehmet be û aliyekî dinî Kurdî heyî dibîne û meselê Kurdî di nav xelkê de bihel û tiştek tune be. Wê karê we jîro pê dibe çawa be wê te werşerxan tehewul wê tê de hebe ew yanî divê em li hundir û derve hinekî karê xwe bikarin yanî li hundir em dizanin gelek millet û dost û heta grûp û partî yê hinekî siyaseta peyê de qebûl dikirin ew ê guhertinek mezin têkev wan ez dibêjim ev kêlîk bû em ketin qûnaxek nehde ew ê guhertinek li nav alîgirê wê de çê bibe divê em wek encumena niştimanî Kurdî ji vê re amade bin danûstandinekî em şirîka û xelkekî alî meke bi me re reh ji vî barî hebe ji aliyê de jî îro biryara Sûrî wê di mehafilê navdewletî dibên stendin divê em jê re şiyar bin û em zeîf nebin wekî ev beyana îro gihat xwandin tesîrekî li me neke em dikaribin ji bo mafê xwe yanî berdewam bikin Filastîniya şêst heftê salî yanî kar ji bo divê dewletekî Filastînî hebû ew hebe û jê ve negeriyan çi qas zehmetî û çi qas teedayî û çi qas ew bûyê yanî jê ve negeriyan îro Amerîka dibêje gerek dewletek Yahûdî hebe dewletek Erebî hebe ême jî wek Kurd heger yanî ew daxwazê me di heyvekî û di heyva de pêk nehatin ew şkenandin bi mer çê nebe em karibin çi nav xelkê Sûrî de çi jî navdewletî em mafê milletê Kurd hinekî di ber de biwestin. Me bêtir bên ser rola we di karê diplomasî û siyasî de me baxivin lê beriya wê na jî te behsa wê yekê kir ew uzla got te amaje pê kir got peyê dê ketiyê dibêjî ku ne ji aliyê hindir ne ji aliyê derve bi kesên cuda aliyên cuda em nayên qebûl kirin lê nayê inkar kirin jî got peywendî wana Amerîka rast û xwe heye ji aliyê serbazî ve
و چندین جاران برپرسیوانا سر کردستان 24 آخبین و گوتن گو سوز با هاتی دان گو اعتراف با بکرن هروهای پشتوانیا و هر بردوام به آلیا عسکری ده هنک آلیکاری هات کرن دمی چویی ده دیاره آنها جی پشتی ترکیه درباسی هنک دوری سوری بویی یعنی هنکی بازار تین کرن یعنی ج آلیکاریا وای عسکری تکم کرن ج آلین درن تین کرن و اوه يعني حمى برپرسيار امريكي وبتايبت ده وقت يعني يعني ردك ل او لسروكي تركيا كرن جارد امريكا وكسوندكي بخوج كسكيره بيجي ام تتكلي تنن وتالي كاريه مزن تنن حتى بناف كرن قوتن ام ددن هن اليا عرب دناف هيزا سوريا ديمقراط يعني امريكا قالك حساباتك لسر دانا سلاح جاليه بيدره هنكي تحفظكي مزن هي هر دم پیدیم دبینن گاون ارینی یانجی ین اکتیوی ین عملی داویجه و گوه نادگل کی بیانه و نرازی بونه و نابینن کار چابه باش یا گرنگ مرونه سکنه اج تنی مرو اعتمادی نخسر هزن ناب دولتی گورج مرو خوش بکن مرو وگر ولاد نه او يعني ري قافا دافيج اللي او قاف تشبر همي ويهاني تشبو كردا كريه يعني اف ديروكا بيدا وك بردواميا ديروكا بككا چند جارا كومار اعلان كرن كومار عذاب و نظام چو او بو يعني لي اوبراسيونك تشيدبو لهمبر كومارك او كومار ندمه يعني انا هاجي يعني همو تشتي لسوريا تشكرن ریوبریا هرمین کردی چه بون دور بو روجاوای کردستانی دور بو روجاوا دور بو باکوری سوری یعنی او گاوانا تین آویتن و تین گوهرتن بی گتشتکی جه خو د دستورکی يعني الجم خلكي بي قبول كرن نابينا ويا خوكون جاندنك يعني تماهيك بروشا قشتيا دوليرة لا او تاني يعني تمي دبيجن اما كارما اف تكتيكي ما روجك فعم نكر كنجي استراتيجية خو بدن خويا كرن يعني هم هر وقتي يعني ويتشتكي بكن وبشتي دمك يدش ويتشتي بردن دبن نافي اما تكتيكا مولوي لي استراتيجية متخوازن ناس بكن كاوي داوي الكبمينه يعني داوي ويتشبكن او ها هنكي نخوياي بله هون وانا هردم بوكيل رژیم لدوري الناس كرن هجر ام وينا بيجن راسته بتنج بو ام برسكل سر آفا بكن هجر وكيل داخواج وكيل خبكه جو دوري كي برده يانجي فجرينه گرک بجی بکه لگور نوچین گو هاتن بلاف کرن داخواز جه پکی هاتی کرن گوش حاله بوکشه لیه پکی رازی نبود دوره خوام جی بکه ناد بقمانا من خويا كرجو بلكي بديكومنت جو خويا كر يعني دركتن يعني ودهات خواستن جبين يعني وينجي خويا بكن يعني جبر اتفاقا تركا وبروسارة حرق عليكي هناك تنازلات كرنه يعني او يعني هات خواستن هناك او كومن لشكريه ای اپوزیسیونی درکهون ولوجی جالیدن ج ایرانی ج روسیا هات خواستن گهنک او میلیشیات شیعی یانجی یپکه افیگ يعني وقت لسر رژیم تن حسب دوی او جی درکهون و يعني هنك وين او دركتنجي يعني تشاوا بريوان بعفرينه فتكن وهجمارك يبهكي بري خدا عفرينه او دراغ هندنا کا فرمیده گوتن گو مشتاق کردی شیخ مسعود اشرفی ما بس و ناکشن لجوان دوران ودکشن گو بریان هذا دس فتح الشام دبو و کنترل کنه بتوی او دورن نه کردی بون جبکشانه حسک جی انا او ديكومنتي قد هاتن خواستن جبو دركتنا در في حلبي ونجبو دركتنا جج حارتك تهر حارتك دي داويجي يعني آلية ريكفتن كرنه جرانتيا خلق سر عرضي استندنه بله نا يعني قوتي سر عرضي نا ريجيم ونا يبهكا ونا جروبين لشكري اوبوزيسيوني نل همبر وان ولاتي غريك هفتن كرنه وحركي جرانتيا آلي كيداي جوان درخين و ایرو پیوندیا و به آلیه دره چوا به آلیه ده پیده به هگرم حساب دکن یانجی تف دمه یانجی
سیستما باکوور سوریه وەک ئەنەکەسێ و پەیوەندیاوە چاوا بە ئەم ئانەها بەر یان ڕەوشە گەلک زەحمەتن یعنی حەتانەها هەر وەک کورد وەختێکی یا وەک ئەنەکەسێ وەک کورد بەێ یعنی ئیرۆ هەر وەختێکی مەدگوت هین دەرفەت هەیە ئەم ڕێکەفتنی خۆ ڤەگەڕێنن و ئەکتیڤ بکەن و ئەو بکەن ئیرۆ وەختەی بریارە خۆی مەسەلەی نەتەوی خاتر دخوازن و پشتا خۆ ددنێ ینی بەهۆریا من ئەوەی کا ئالیەک نە چاوە بێدیتن گە ئەمکار بن دە هەرێمێ دە کارێکی هەفتوور بکەن هەنێکی زەحمەتی هەیە یعنی divê lêvegerek neh çêbibe kavana cihêwan li kunê berêwan li kunê wê çi karî bikin ev biryarê îro stendin wê li ser wê bimeşin ev haya bê xatir ji kurdîtiyê xwastin pişta xwedan kurdîtiyê ev haya jar hinekî karekî nû jêr divê hûn wek enekesê tu dibêje gerek hûn carekê dil xwe vegerin ji bo hûn zanin çawa teamûlê serederiye bi rewşan har bikin Rewşa Kurdî li Sûrî bi tevayî re yanî divê lêvegerekî danûstendinek çêbibe kî dikare parastina mafê netewî Kurdî bike yanî di Sûriya pêşerojê de cihekî Kurda bi zelalî hebe neyê yanî aniha ez wê baweriyê de me yanî ge em Kurd tinebin jî em de ji mafê xwe tev dî berdin kî Sûriya îdare bike wê beyanek weka îro قبول بکە ئەم کورد دەش خۆبەر تو کاری ژی نەکن ئەم تو قوربانیا ژی دەینێنن ئەم خوینە خەڵکی خۆشی نەڕژینن کی ئیرۆ ببدە سلات لە سووری ئەوەی بەیانێکی ولۆ قبول بکە مەبەستاتە بەیان دە ئاسێکی گەلێکی گەلێکی خراپ دەیش بۆ ئالیە کوردی بەێ هون ڕێکەفتنا یا ترکی ڕووسی هەم بەشێک بوون ژێ وەک ئەنەکەسێ وەک ئەتیلاف نا بێگومان ینی ئەوان سێ ئالیا بێ ئۆپۆزیسیۆنێ هەفتوو دیتن و تەنێ بهتر گرانتیا عسکەری ji aliyên rejîmê û ji aliyên grûpên çekdar stendin lê ew aliyên siyasî wek hazırbûna wan di gava duyemîn de ye yanî ne di destpêkê de bû bêhtir jî em dizanin aliyên çekdar yanî îro serkeftinê rejîm di Heleb dikirin ne bi quweta xwe ya eskerî kir bi alîgirê xwe kirin her wiha jî meselê komên çekdar bêhtir girêdayînin bi êgê rastûrê alîkariyê bo wan re dikin yanî hin aliyên navdewletî bin yan ê herêmî bin bêhtir biryar di destê wan de ye hûn va rakeftinê çawa dibînin got îro şev gerek têkevvarê bicîkirnê de agrbesta giştî ya Sûriye heger yanî ev rêkeftin bahweriya van welata bi hev bê û vê girantiyê bikin tiştekî gelekî baş e yekemîn carê yanî agirbest li seraserî Sûrî çê bibe lê ew bahwerî di nav wan welatê ev rêkeftinkirinê gelekî tune ge wê karibin her yek ê bi xwe girêdayî bihêleke yanî iltîzamekî bi wê yani wê agirbestê bike lê heger Rûsya ceddî be dextekî ceddî li rejîm bike ew ê yanî Sûriya têkev qûnaxek nû de ew ê gelek alîkarî bikin deverê dorpêçkirînê ji ber aliyê navdewletî ji karekî wilo re ana amade ne li ser astê serokê Rûsyê Vladimir Putin û artêşa ya Sûrî jî beyanek resmî derxistin gotin wê pabendî agirbestê bibin li Enqerê jî kongrek rojnamegerî çêbû li ser vî asî hatî ragihandin got wê agirbest çêbibe di baweriya te de heger ev agirbest werbicîkirin wê Sûriye têkev çi qûnaxê de destpêka çareseriyê yan jî destpêkirina çîrokek ne he na heger bi ra agirbest çê bibe yanî Sûriya dikeve rewşek divê siyaset tê dikar bike û ew yanî merhelek gelekî giring û gelekî hesas e em wek Kurd jî jêr amade bin ji ber wê neh yanî pêşeroja Sûrî ya siyasî dest pê bike çawa wê bê ava kirin di rêkeftinê de xalekê dibêje YPG
وناگره شمول ناکه افر آگر بست بجوه تأثیرای چابه لسر کردستان روژاوا ئەو ینی دمینێ وەک ینی بەشێک ji aliyê rejîm ve ew yanî ew aliyên çekdar ev xalahan qebûl nekirin ji ber wan nabînin beşek ji opozîsyonê yan rojekê bi hev re li hember rejîm şer nekirine Rusya dixwast yanî bide xuyakirin û hinek din aliyê dinê opozîsyonê hene wek YPG ewan qebûl nekirî ji ber wilo jî yanî wextê Kongreya Rojnamevanî a li Enqereyê çêbû wek dan xuyanîkirin û ne di nav rêkeftina medeyê yanî wek ji aliyê opozîsyona eskerî de ew wan nabînin beşek ji xwe dibînin beşekî ji aliyê din وکی گرنتیا نشرکرنه جالی یپکی بده ئەو ینی ئەس بەهۆرم ڕێژیم دکار حتا ئەستەکی بەنزن وێ ڕۆلی ڕابێ تدبیجه ترسکیه او دورین کردی شرطیت بقومه پشتی 6 سالان شر گشتی سوریه ئەو هەگەر بازارن خراپ هاتبن کرن ینی ئەس نەدوێ بەهۆریە دەمە ینی خەلکێکی ناودەولەتی قبول بکێ کورد ji wê deverê rabin lê dibige wek nerînê siyasî yanî îro Tirkiye meselen bi her awayekî qebûl nake PYD bi vî rengî li ser sînorê wê bî yanî anha de ji meselê xwe gişî berde û ew PYD tenê tê kevin meselek wek şerekî di ewekê de wê hinekî zehmet be lê rêkeftinek siyasî çê bibe wê rola Sûrî bi tevayî ev aliyên eskerî xwe ferz kirin li hemû deverê Sûrî wê guhertinek gelekî mezin çê bibe û rola wan ya eskerî wê hinekî bê danalîn ji bo rola siyasî di wê deverê di cê xwe bibînin. بله تبحث رولا سیاسی کر و کاری وانی یه دیپلماسی سراسی ناو دولتی گوشتر سکنی کاری دیپلماسی دست پید که ون حیات را ده که هون آماده نه جوی خونا غیره و چقاس حاضر کریه شخوا وەک کنگرا جنێفێ ئەم بەشێک ژێنێ و ئەو دەما بدوو وان دیتنێ ڕووسا و ترکا و ئەیرانیا هەگەر بەهۆریا وان وڵاتە بەهەف هات و ئاگر بەست بەردەوام کرد ئەوەی جرێف ئەنجامێکی وین باش هەبێ ji alîkî didê ême têkiliyê me bi yanî bi Rûsya re û bi welatên Ewropa re baş hene yanî danûstendinekî baş bi taybet vê sala dawî de Encûmena Niştimanî Kurdî dikarî bû yanî rolekî baş bilîze û yanî herêma Kurdî heta pêşmergeh Kurdistana Sûriyê îro cê ihtimama welatê Ewropî ne yanî bi rengekî berfireh ihtimamê dikin dizanin gihêzekî neketiyê şerekî li dijî xelkê sivîl de tedrîbekî gelekî mistewak bilind hatî tedrîb kirin yanî ev yanî di karê diplomasî tesîrekî baş li vê nakir. رخنا الوهات بو کرتن گو شانده و ده تلافه ده یعنی دسته بلنده شانده که و جوکه و ام گوهرتن سیاسی چدبن شانده و اگر هیا هون اندام خوزیده بکن ev her daxwazame ji destpêka Kongreya Riyadê çêbû hinekî yanî rexnê me li divê alî de hebûn me got nûneretiya Kurda wek Encûmena Niştimanî Kurdî wê nûneretiyê dike hinekî hejmara me li gorî hebûna wê şandê gelekî biçûk e hinek soz hatine dan heger heykeliyek neh ji opozîsyonê re bê danîn nûneretiya Kurda berfirehtir be. نها شر و وکانه کسید برچی دیه به آلیه اپوزیسیون ارجی هم جی آلیه حکومت سوری هگر دانستاندن چه ببه هون دخوازا فدرالیت کن دخوازا دولتك نا مركزي هندكن بيتر هگر دوی خالي زلال بێگومان حتانەها yani em gelek zehmetiya bu pozisyonê bi xwe dibînin mesela yani heger Sûriya dewletek federal be û dema yani danûstendinê siyasî berdewam bikin ême wek Encûmena Niştimanî Kurdî wê ev her daxwaza me be lê ew yani her alîk nemakarin mafê netewî yê Kurd
يعني چاوێ خۆشێ بگرێ لێ دمینێ ئەوەی چ قەسی مەسەلەی فیدرالی ئەس جارێک دشت بێژم ینی بەیانە ئیرۆ یەک گوتن تەنێ باشە تێدێ گداخوازە سووریاک فەدرال دەبێ تەوی گە نەخوای ئەو سووریا فەدرال وێ جغرافی بێ وێ نەتەوی بێ دام خوێنیکردن وێ نە جغرافی بێ نە نەتەوی بێ وێ دناو پێکهاتیە سووری دەبێ لێ گوتنا فیدرال هەما چ قەسی لەسەر گوهی خەڵکی سووری تێ گوتن هەنێکی کاریوە هەسان دەکە هون فدرالیا هون داخواز دەکەن هون چاوات خوازن لەسەر ئاساسیان نەتەوی یا جغرافیە لەسەر ئاساسی پارێزگەهایە سەر ئاساسێکی نەتەوی جغرافیە ینی ئەو دەستپێکێ ڕێکەفتن دەنامە و پێدێجێ هەبوون ڕێکەفتنا هەولێر یەک و دو دهۆکژی گە سووریا دەولەتێک فدرال بێ هەرێمە کوردی فدرال دەهوندڕێوێ دەولەتی دەبێت نها بێتر رووسیا بریار لەسەر دەدە پەیوەندیوە بروسیاە بەردەوامە بەریان هەوە سەردانە رووسیا کردبوو لە هەولێرێژی بێ دەکێ گەل قۆنسڵێ چەند جار وە سەردان کردە چەند جار ئەوژی دەبێژە وڵاتێکی فدرالیرانە حکومێ زاتیرانە پەیوەندیەوە نها دچاسی دەیە نەڕینا رووسیا ji بۆی کوردار نە نەڕینێکی خراپێ دیتنێ مە رووسیا ڕکەڤنن شاندا ئەنجومەن نیشتمانی کوردی دو جارە ویزارەتە دەرڤەیە رووسی سەردان کردی و لە vê دەرێژی لە هەولێرێ هەر وەختێ قونسڵخانە رووسی تێدیتن ئانەها لە گۆری ڕۆلا مەزن یا رووسیا سووریە دێ تێخواستن گدیتنن بەردەوامی بروسیار هەبوو تایبەت نەڕینا رووسیا لە هەمبەر چارەسەرکردنا مافێ ملەتێ کورد نە نەڕینێکی گەلێکی دوورێ نەگەلێکی خراپێ ئەوها چاوە لەوەی ناکۆکیات نابەراوەدە وەک کورد نەڕە رووسیە حتان هات شتێک نەبوو یان ئەو بە خواندناگە هات ji حمێمی مەڕەت کردمە گوت ئێمە ئەم حەز دەکەن ئەم رووسیا ببینن لە دەروی حمێمیم لە دەروی سووری ئەم دزانبن کاوی چ گەرانتیاژ ڕێژیم بستینش بۆ مافێ ملەتێ کورد ئانها ئەو پێک نەهاتیە خەڵکێکی ئێک چوون حمێمیم ئەو شاندێکی خۆ چێکردن ئەم نائگەدارن چ کاری بکەن بەێ نها بێتر رووسیە لە سووریەوە گۆ ماماژە پێکرد حکم دکە ئەو بریارێ دەدە دبێژش ئالیە ئەمریکاە ئەف مەلف ئەف دۆسە هاتی تەسلیمکردن رووسیەرە ئانەها ئەم دزانن یانی دوێ ساڵە چووی دێ مەلەفێ سووریا دە دەستێ رووسیا دەبوو لێ ینی بهاتنا ترامپ ئەوێ هەنێک تشتێ جددیش بۆ هەموو مەشاکلێ دنیای دەوێت چێ ببین ینی ترامپ وێ سیاسەتەکە نوژ ئەمریکارە بێگومان وێ دەست پێ بکرد ناو دژی وێ نەڕینن نوژ بۆ سووریە هەبن چاکردی بێ گەشتبینن بەهاتنا ترامپ بێگومان ینی دەما ئۆباما ئەو هەیبەتە ئەمریکا و بە تایبەت دەست درێژکردنە ئەیرانی دێ دەولەتی هەرێمێ دێ ینی هەنێکی گرێدای و سیاسەتا ئۆباما بێداویە نوچاتن بەڵافکردن ترسەیە میلیشیاتن یەن حەجدا شعبی بێ میلیشیاتن شعیبی دەرباسی دەوەری کوردی ببن هایوەش بێ نوچێ هەیە ئەو مەترسیەکە مەزنە و دوێ ئەم بە مەسئولیت جیلبەر بسەکنن ینی تو حاجەتە دەڤەرامە بە حەجد شعبی تنە ینی مەشروعکی ڕێژیما سووری هەبێ مەشروعکی ئەیرانی هەبێ تشتێکی ولۆ لە هەرێمامە خەتەرێکی جددی چێت نوچەل بەرگوهێوە کەتیە زانیاری بەردەستەوە هەنە گۆ حەجد شعبی بێگومان ئەو نوچە هەنە لێ وەکی حەقیقەت ئەم ینی چ قەسە هەژمار و چ قەس هەبوون و ئەو ئەم نەگەلکی ئاگدار پشکی دیژ لەسەر دۆسەیە سووری ئەو پرۆژەیەن گۆ ژالێ رووسیا ترکیە پێتێن پێشکەشکردن تێ گوتن ژالی حکوومەتە سووری ئیرانیەوە تێڕەتکردن نایە قبولکردن تایبەت مژارن یەن حکومێ زاتی ڕێبەبەرەتیادا تدبێژە ئەڤیا وێ ناکۆکی باندۆریای ناهەبل سەر پێشە ڕۆژە سووری ئەگەر هەیە شەر ناوار چێ ببە ناگە ینی ڕێکەفتناگە ئەنها چێ بووی شوونە جنێفێ ناگرێ ئەv دەستپێکەکێ ji بۆی ئاگربەستی لێ وێ چارەسەری ناودەولەتی بێ بریارە ji بۆ پێشەڕۆژە سووری وێ ناودەولەتی بێستەندن وێ بەرفرەتر بێ ینی ئیرۆ کارێک تێکردن ئەمریکا لێتنە خەلیج لێتنە سعودی لێتنە ئەو تنە ینی پێشەڕۆژێ دێ وێ بریارێکی ناودەولەتیش بۆ سووری بێستن
تو پێشەڕۆژێ دەت مەبەستاتە ئیر و ئاگربەسە گوبێ ئەنجامدان و نە کەڤرێک سەرەکە بە di چارەسەرکردنا کریزا سووری یا شش ساڵی gelek rojnamevan nivîskar hene dibêjin ev 6 sal kar li ser çareserkirina krîza Sûrî tê kirin lê nikarî bûn çareser bikin bi netewên girtî û welatên yên mezin. Îro du welat sê welat di civin karin çareser bikin. Di bawer dike bi sê welatan krîza Sûrî çareser dibe? براستی یعنی چو ولات بن گکاری بن شرط سوری ده راوستینن اوی چاره سریا سیاسی جهه خو بگره یعنی تشتا yani problema gelek mezin şer berdewamiya şer hatta şer hebe tu çare serî tene îro welatê gibxwev girê danij bo rawestandina şer ew welatana ê xwedî tesîr in. Her yek ji Amerîka we got amaje pê kir welatên yên kendav jî yên xelîcî îro ne beşdane demekê de em zanin hem xerciyên mezin dane hem jî qurbaniyên yên nerastixweyê ne başar ne mubaşer di krîza Sûriyê de dane wê rola wana çi bi divê rekeftinê de ez xwazim bêtir ser vê xalêjmar biaxave zelal bike wek hene kesê hûn çawa li vê qonaxê darin bê Amerîka û bê xelîc çareser dibe? Yani tê xuya kirin tişta ki Tirkiye dikin nebê xelîc dike. خەلیج jî hinekî rewşek wê heyî meselê yanî Siûdî bi taybet di rewşa Yemen de hinekî mijûl e. Lê Tirkiye nebêyî wê vî karî dike. Ji aliyê din de yanî Amerîka ha ji Rûsya heyî yanî di Sûriyê de çi dibe. Lê ez di wê baweriyê de me wê rola Amerîka hebe. Yani di pêşerojê de wê ne tenê wilo yani di nav van sê dewleta tenê bimîne wê rolekî Amerîkî sereke hebe. Bi birovajiya dema borî ya krîza Sûriye gavên bilez tên avêtin ha bi taybet ji alê Tirkiye û Rûsyê. Gelek çavderê siyasî dibêjin heya dixwazin bigihên hin encaman heya berî bîstê meha yekê berî got Trumpê tu dibêjî ku rewş wê beriv aramiyê sekinandinê here heya berî Trumpê wê karibin seytarê ser bikin kontrol bikin bi hatina Trump tu dibêje wê karibe rola Amerîka vegerîne ji ber ku Amerîka bi hin grûp nare bi hin aliyan re we hûn ene kesê dibêjin peywendiya me bi Amerîka hene. Soz dan we îro dervî muadeleyên hetara deyekê wê çaranvîsa we çi be çaranvîsa Amerîka di muadelê de biryardan li ser muadelê wê çi be. Amerîka yani wek siyaseta Trump hîn dest pê nekiriye lê nameyek dişîne yani ew ê ne çavgirtî bir ji hemû meselê dinyayê lê enwanê karê wî tiştekî bê muqabil nade. Yani ew dibîne şerekî abesîl dever naçê dibe şerekî bêmane çê dibe. Yani îro aliyên xwedî rol şer nesekinînin yani rewşa Sûrî bi carekê re dire û berdewam dike û yani şer wê salên dirêjtir bimîne. Îro dîtna Tirkiye û Îran bi riayeta Rûsî tesîrekî gelekî mezin dike şer bisekine. Ew tesîr ji a Amerîka bêhtir e. Berê li gor plana danîne ew jî ragirtina şer e piştre destpêkirina danistandinên siyasî ye esîtana li hevdû dicivin hûn çawa li vê civînê nerin? Civîna estana hîn aliyên siyasî nehatine vexwandin. Heta vê kelîkê aliyên eskerî tên vexwandin. Belê artêşa azad jî got ku em hatine vexwendin. Erê aliyên eskerî tên xwandin yani vexwandin ji ber yani arman ji dîtna Mosko ji dîtna esîtana tevî rawestandina şer e û ev tiştekî ji bo milletê Sûrî bi tevahî baş e. Yani ji alîkî de şerê terorê bibe yani Daeş Cebhetin Nesra bên şkenandin ji alîkî de şer di nav aliyên Sûrî de bê rawestandin û bi taybet jî yani îro rejîm hinekî xurt bûyî li hember opozisyonê. Sekinandina şer tiştekî gelekî baş e ji bo pêşeroja Sûrî. Rejîm bihêz bûye li gor got PYD paş veçûye tu dibêje ji ber ku rejîm xurt bûye gavin bi paş ve avêtine wê hikûmeta Sûriyê bizav bike got hevaya Sûrî vegerîn kontrola xwe?
اف جعالیکی دده شرط وان ریکفتنی دولت هریمی يعني وگراند يعني خرطبونا رژیم جعالیکی ده يعني اف ولاتی گل هف دکن بازار سر خلقی عرضی جی دکن سەر کورداژی يعني تێکردن بێگومان يعني نابێ ئیرۆ وەختەی گەڕەخنە لە تورکیا بێ ببێژن هەنێکی يعني آلی ئۆپۆسیۆنێ نەکردی و ئالیوان گروپێ چەکدار نەکردی نابێ بەحرێک تورکیا د کۆنترۆلکردنا پەیەدێژی تەنەبێ یان ji aliyên din ji Rûsya ji Îranê ji rejîma Sûrî wî tiştî bêguman wê bixwaze ji bo jî Sûriya mecbûr e yani wê dextê li ser peyedê bike. Li gor tesewura we rewş bi çi arasê dire hûn ê vegerin Rojavayê Kurdistanê îdareyeka hevbeş bin navên hevbeş di bin navên neh artêşek hevbeş navek neh wê çê bibe yan jî wê PYD em bêjin sîstema federal li Bakurê Sûriyê bi temamî wê bişkê ji ber ku rêkeftinek heye muqayedak heye neqeba Rusya û Tirkiyeyê ve got amaje pêkirêk jê mesela Kurdayê nexuyaye. Rastî jî yani ev salên çûyî karek peyedê li herêma me kir îro tehemî tiştî dibihîrî her tişt ji destê Kurda berda heger gêlîka dawî ev dema em tê de yani lêvegerek li cem wan çê nebe اعتیزاrekî ji vî milletî nekin ve negarin ki tiştek ji bo Kurda bê parastin belkî zehmet be em bi tena xwe karibin piştî hev qase tişt û hev qas zehmetî û hev qas valabûna Kurdistana Sûrî û hev qas penaberbûn ew tiştê hêviyê Kurda pêk bê yani tiştê peyedê di herêma Kurdî kir tev dikir xesaret yani hev qas qurbaniyek hatin danî hev qas valabûna hat danîn tu serkeftin jî nehat kirin. Hûnin yan PYD ji ber we gota amaje pêkir karî bû tenazilê ji gelek tişta bike ji bo got Ereb û Kildan û Aşûrî û Ermeniyan bi ser hevdû dibîne û karibe deverê li ser bingeha biratiya gelan birêve bibe. Ne bi ser hesabê Kurda hat yani ne ew xelkê deverê jê razî ne yani anha tikî ji wan pêkhatiya jî bibînin nerazî ne û Kurd jî tew bê behr kirin. Yani ew mesûliyek tarîxî tehemül dikin li ser pêşeroja Kurdistana Sûriyê lê hîn ew lehza tarîxî dîrokî îro heye dikaribin yani hinekî lêvegerekê li xwe bikin hinekî karibin wek ji bo deverek Kurdî taybetmendiya wê hebe divê gelekî siyaseta xwe vegerînin muracaa bikin û bi hemû tevgera siyasî Kurdî û bi taybet encumena niştimanî Kurdî re ya îro nûneretiya Kurda di mehafilê navdewletî dike karibin em doz bikin li dunyayê Kurd ve negerin nîzama merkezî Sûrî. Em ê vegerin kak Ibrahîm em ê navbirekê Kurd bistînin carek din basî roj wê berdewam dikin. Roj berdewam dike tewr derbarê rêkeftina ya Tirkî Rûsî ji bo agirbestê her wiha Kongreya ya damezrandina sîstema federalî ya Bakurê Sûriye dixwazim amaje bo yekê bikim biryar bû got Hediya Yusuf hevseroka encumena sîstema damezrêner ya Bakurê Sûriye mêvanba lê ji ber xelela teknîkî nikarî bû bejdar be em digel berêz Ibrahîm Biro serokê NKS em berdewam dikin. Kak Ibrahîm we behsa wê yekê kir çend xal wedanîn ji bo ku hûn karibin û li hevdû bikin PYD de tu destpêşxerî pêşkeş kirbû tu mubaderayî na hebû heya ku hûn merca datînin ku hûn li hev bikin. Ne wan tu mubadere kiribû û ne me jî tu şert danînê yani tenê ew beyannama encumena niştimanî Kurdî derket li ser rewşa Sûrî bi tevayî bû û di nav re behsa rewşa Kurdî jî hat kirin heger bingehek ji bo danûstandinekê bê kirin gerek hinek tişt destpêkê çê bibin lê heta niha tu ji aliyê wan de ew daxwazina hatî kirin û tenê ew tiştê yani di deverna de
بحثێ کرێنێ ینی سەر ڕاگەهاندنێ یان وڵۆژی بڕەنگەکی نەئەرێکردنێ بوو بڕەنگەکی گمەرە تهدیدا و گەفال هەفتوو بخۆێ نەئێ دانوستەندنێ بوو ینی حتانها هین تشتێکی وها چێنەبوویت نامەدە ئەمریکا و فەەنسا بە ڕیەن قەنەواتن یەن نەفەرمی ناوبەرەوە و تەفدەمێدە چون و هاتن کرا و نەگیاتە ئەنجامی نا هەگەر سەر دیتنێ کۆشتێر و پیتەر گالبرایت تێگوتن ینی دیتنێ جودا مەرژی کرنە بوانڕژی کرنە لێ تونێزیک بوون تونەبوو ینی توشتێک ئەمکارە بن حتانەها یان خواسته به یان پروژەیەک وان هەبێ تنەبوو ینی خویا دەکێ دیتنێ وان ji پێدێڕێ یان ji rêveberiyê xwe nedane ber tiştekî wek tiştê ser ragihandin hatibêjin û bera bên tevlî me bibin û ême jî em dizanin wek heger bi kêmanî tiştek karek bibe divê li ser avabûna menaxekî baş be û li ser bengeha şîrîkatî rastî be di nav aliyên Kurdî de. لێ پشتیوان سەردانان چەند کەسێن یەن گرتی یەن ئەنە کەسێ بەرپرسێن بلند یەن ئەنە کەسێ هاتن ئازادکردن ئەو نەیەکیش ئەنجامن وان سەردانان بوو ئەو tenê peyde çitki yanî ji xwe silavê me ji girtiyarê wek dibe em dizanin xelkê me û yanî qiyadatê tevgera siyasî Kurdî berî niha jî zindanê rejîm do ew bi salamanê lê îro gelek xerab e qiyadatê tevgera siyasî Kurdî nêzîka 5 meha hinek ji wan hîn zindanê PYD de ne. PYD dixwaze bike bazar li cem xelkê yanî ji xwe cême xabiniyê ge aniha tu sedem jî tune tu tiştek tenê xelkekî girtiyê qiyadatên muhim girtine ji bo gê bazara li ser wan bike. Ev tiştekî siyasetek gelekî xerab e bi rastî jî. Yani aniha ev berdana giberdidin ji bo gibidin xuyanîkirin wa guhertinek cem wan çêbûyî yani wextek kesek bixwaze şîrîkatiyê bi hevdûr bike ne hevdû texwîn dike ne hevdû dixe hebsa de ne makatibê hevdû digirêne îja tenê dixwazin propagandakê çêkin mişkila nav me wan girtîne. Heger girtî azad bin tiştek nav me namîne heqet ne ew تو درفتن یەن li hev hatinê گۆرگ و مەرۆل نەخشە سیاسی یا هەرێمی یە ناودەوڵەتی ناڕێ ئەv guhertinên yên bilez بۆ çê dibin derfetan nêzîkbûnê nabera we de nemaster di demekê de got te jî amaje pêkir got rewşa Kurda gelekî rewşek zehmet e piştî kontrolkirina Helebê li hevhatina Kurda gelekî giring e lê gavê gitên avêtin ji alî tevdemê de ji alî PYD de dûrketinekî ji vê li hevhatê bi 180 derecî berê xwe didin deverekî de yani ev tiştakî îro hat elankirin tew wek mesele Kurdî deverê de tuneyî yani encamekî ji kongreya îro derketin wek Kurd gihan hemme heqê xwe û tiştek nemin welatekî demokratî çê dibe ew welatê gelek bi sedê sala dibin navê İslamê dibin navê şuiyetê de dibin navê muwatenê de soz hatine dan aniha bi beyanê kul û derketin û jistê xwe derxistin û xilas kirin. derfet kewate her wek xwemaye hûn li hêviya mubaderan e pêşdestiyan e yan jî hûn mubaderê hazir dikin yan jî niha rikûdek siyasî heye sekinandinek siyasî heye Em karê xwe siyasî dikin yani em karê xwe di hundir dikin wek wextê rejîm hebû karekî xwe yî siyasî dikin çalakiyê xwe dikin li derve jî karekî xwe yî siyasî bilind dikin û guhertin tên Sûriyê û milletê Sûriye û xelkê Sûriye û xelkên navdewletî jî ew ê tev de alîkar bin ki Sûriya pêşerojê de yanî ne Sûriya berê be ne Sûriyak merkezî be Sûriyak cihê her pêkhatiya tê de hebe lê li ser hebûna me jî dibîne çi qeysî em karibin li mafê xwe xwedî derkevin. Pirsa dawî bi Kurdî Kongrê Enekesê biryar bû were li darxistin hat paşxistin dawî zanyarî derbarê Kongrê Kongr hîn berdewam Kongrê Enekesê çê bibe aniha ev guhertinê çê dibin jî tiştekî gelekî giring e
ئەم نەڕینە خۆی سیاسی جار دەلێ vەگەرێکی بلەز لێ بکەن و زووترین دەمدە کنگرا ئەنە کەسێ چێ gelekî spas Ibrahim Bro Serokê Encumena Niştimaniya Kurd NKSê gelmek spas bo tevlîbûna te bîner hêjal vê deke em digên dawiya bernameya îroya basî roj hezim carkê dijî amaje pê bikin biryar û hediye Yusuf ev seroka encumena ya damezrêner ya sistema federalî ya Bakurê Sûriyê sedema nebûna internetê hêl xerab bû ji ber wê nikarîbû bejdar be her dîsa spasiyayî natkin spas ji bo we jî got hetan ha hûn digelme te.